şehîdên şanoger jî pîroz dikin ê go bi rastî ana îro ro bi saya wa ev mihricanên wilo mezin bi vê asta xweş bi tevlîbûna hemî kesên go bi rastî ji destpêka şoreşê de bûn canfîdayê vê şoreşê, bûn qurbanê vê şoreşê em li wan jî pîroz dikin. Mihricanek tê lidarxistin, Mihricana Şanoya Kurdî ji bo zindîkirina dîrokê, ji bo zindîkirina çandê, ji bo zindîkirina nûkirina zanabûna civakê û her wiha pêşxistina yekîtiya gelan, îro roj ev mihrican li vê derê tên darxistin. Avaya jî di rewşek aram de ku her kesek dibîne ku heger aramî tune ba ev mihrican bi vê şêwazî nedihat lidarxistin. Cardin ev qasa grûpên çandê ji muzîkê de bigire heya şano, heya dîlan û her wiha hemû grûpên ê çandê ê ku xebatên xwe li vê derê li pêş dixînin, ev kar û xebat wê hemî li pêş neketiba. Dîsa jî pîroz dikin, serkeftinê li wan dixwazin. Em vegerin Qamişloka Evînê. Wan hevalana jî bi sê şan wan dest pê kir, bi taybet ya Esayîşê, bi navê Esayîşê ew ya kafî bû, xaste vê di kaşano û gelê xwe pîroz kir. Gelek spas ji bo keda we jî, ev festîval li we jî pîroz dikin. Çepkê we ji bo komîta amedekar. Hevalên hêja ji bo baştirîn ronahî em bêjin. Çwa hevalên hêja em bal bişînin ku heme muzîk û ronahiyên me baş bûn lê ew jî gorî çîkên me festîvalê yanî baştirîn jî heye. Heval Melek.